Dema we bi xêr guhdarên ezîz. Ji bernameya Civak û Siyaset ya Radyoyê ya Teze ji bajarê Moskwayê ez Bêla Stûrkê xêrhatina we dikim. Çawa me we pêş de agahdar kiribû, her heftê zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên kurd yên naskirî wê bibin mêvanê bernameyê yên ku weke 35 deqeyan wê bersîva pirsên me bidin derbarê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û cîhanê. Em bi hêvî ne ku bernameyê me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Mijara bernameyê me îro bi temamî li ser Şengalê ye. Bi taybet der barê êrîşa DAIŞ'ê û encamê wê êrîşê ser rizgarbûna Şengalê, niqaşên statuya wê deverê, der barê rewşa dawî ya Êzdiyên Şengalê, avakirina bajarê nû parastina wê û hebûna hêzên çekdar Şengalê. DAIŞ'ê beriya niha bi zêdetir du salan Hezîrana 2014 de êrîşî bajarê Mûsilê kir û bajar ji destê dewleta Iraqê bi rehetî girtin. Piştî girtina Mûsilê, DAIŞ berê xwe da navçeyê Şengalê û gundên wê. Fermana heftê çaran bi ser gelê me de anîn. Di encama vê êrîşê de bi hezaran êzdî ji aliyê DAIŞ'ê ve hatin dîlgirtin. Zêdetir ji 150,000 êzdî xwe spartin çiyayê Şengalê û li vir asê man. Gelek zarok û pîr çiyayê Şengalê mirin. Her wiha zêdetir ji 240,000 êzdî koçber bûn, 130,000 êzdî li kampên pênaberan yê Başûrê de hatin cîkirin. Dema çekdarên DAIŞ'ê êrîşî devera Şengalê kirin, bi hezaran kuştin, nêzîkî 6900 keç û jinên êzidî ji aliyê wan ve hatin revandin. Heta niha 2760 kes ji wan hatine rizgarkirin. Hinek ji wan bi xwe reviyane û hinek jî pere hatine berdan. Heta niha nêzîkî 3600 keç û jinên êzidî destê DAIŞ'ê de mane. Kesekî bawer nedikir ku DAIŞ bi vî şeklî vê bikeve Şengalê û ev qas zilmê miletê me bike. Di sedsala bîst yekê de dema ku telefon, înternet û televîzyon heye û meriv dikare bi hemû cihê dinyayê re bê girêdan, me qet bawer nedikir ku Ewropa, Amerîka û cîhan bêyle DAIŞ bi vî şêweyê bikeve Şengalê û wê zilm û neheqî li gelê me bike ji ber vî jî êzdiyên Şengalê qurbaniyên gelek mezin dan. Zarokên me yên dergûş heta kalemêr û pîredeyên me kuştin. Di van şerên dijî DAIŞ'ê bi sedan xortên êzdî hatin kuştin. Li çiyayê Şengalê 2000 xortên êzdî soz û biryar dan û gotin yan em ê jî bimirin yan em ê van hovan Şengalê derxin. Di 13 Mijdara 2015 de Fermandariya Serokê Rêveberiya Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî operasyona Şengalê dest pê kir. Ji 20 hezarî zêdetir pêşmerge tev li operasyonê bûn û di nava sê rojan de bajar û gundên Şengalê hatin rizgarkirin. Di wê operasyonê de zêdetir ji 300 endamên DAIŞ'ê hatin kuştin. Lê mixabin 80 selefê bajêr rûxandiye û xelkên bajêr kampên pênaberan cî bûne. Piştî rizgarbûna Şengalê niha tê çaverêkirin ku bajar ji nû ve bê avakirin û birînên xelkê êzdî bêne pêçan. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî girîngî bi rizgariya Şengalê dida û niha jî di nava hewldana de ye ku Şengal Herêma Kurdistanê ve girê bide û wek parêzgehê elan bike. Guhdarên delal, bernameyên civak û siyaset ji bo zêdetir zelalkirina van pirsan û mijarên din yên rojane mêvandariya Qeymeqamê Şengalê Birêz Mehma Xelîl kir. Ser xeta telefonê Qeymeqamê Şengalê ji bajarê Şengalê Birêz Mehma Xelîl. Dema te bi xêr kek Mehmet, gelek spas bû beşdarbûna te bernameya Civak û Siyaset ya Radyoya Teze de. Spas bo we jî û spas bo vê derfetê jî û pêwendiyên we li gel me û kam rola Şingal û armancên xelkê Şingal çi pêwîst e ez bo we em geş bikin. Gelek spas. Kekê hêja ez dixwazim berî ku em derbazî hevpêwîna xwe bibin hinekî we nas bikin ji kerema xwe re hinekî xwe bi radyoguhdarên me bidin nasandin. Navê min Mihema Xelîl Qasim Hesen Şingalî. Ji dayikbûn sala 1966 yekî heyva yek ji eşîreta Simoqiyay me ji binemala Elî Axay me bapîrê min qehremanekî şêçayê Şingalê şerê Firîq û Tirk û Ecema hemwa kir jî. Xwendina min derçûyê endezyariya kehreba elektrîkê me ji Unîversîteya Mûsilê me li sala 1990ê. Derbederekişê Şingalê me sala 1970ê ke bawkê min qehremanekî li nêv şoreşa rêbaza Barzaniyê nemerde bû çûne Sûriye û Îranê. Ez hat jiyana xwe dikim li em hatin derbeder kirin bo devera Baedrê û Şêxanê. Piştî hingêz bûme berlemantariyek du cara heft sala li Bexdayê dîfaa diyanetê xwe û ê Êzîdî kir û netewiya xwe Kurdî kir û însanetiya xwe bo Iraqê hemû Kurdistanê û taybet bo xelkê bi hezaratê proja min bo xelkê çêkirin jî. Piştî ke xelkê Şingalê qewimî min we'd da xwe min refz kir ez bime sefîr, ez bime wezîr, ez hat bûme cengawerekî şêçayê Şingalê, şervanekî şêçayê Şingalê. Mecmûeke şervana şehîd min dan, min birîndar da, ez tirbêd wan maç dikim. Me tî dî, me birçî dî, biryar hate danî ser destê cenabê Serok Barzanî 2015 ez bûme heramdêrê Şingalê. Qaymeqaymê Şingalê me vê gavê jî û li aliyê destûrî û qanûnî jî serokê li komîta eqeliyata ye yanî li berleman îttîhadê berlemanê Iraqê yanî hemûa deng da bo min got kak Mehma serokê me mesîhiyeta û krîstiyana û êzîdiya û şebeka û sabiya got me qebûl e kak Mehema bête berpirsê me endamekî ji ê destpakiya cîhanî me. Gelek spas. Birêz Mehme, Şengal û xelkê Êzîdî gelek jenosîd û komkujî dîtine û keraseta sê tebaxê ya sala 2014 ya here trajîk û giran bû. Evan rojên bihurî tu çawa bi bîr tînî? Rastî Şingal bajarê ku bajarê cînosayt e. Ne cînosayta yekemê û ne wê bête ya axîrê jî. Em daxwaz dikin ji Xwedê bête ya dûmayê. Şingal bermayê 74 fermana ye. Belêm dijwartinî û teeltirîn cînosayt û ferman bi serê me hatîne wekû Êzîdî wekû Kurd eva sê Ogistê sala 2014 bû. Wekû ke Şingal hatiye naskirin bajarê cînosaytê, bajarê gorê bi kom, bajarê Sebî Nîsa, bajarê berxwedanê û qehremaniyê jî ne li vê gavê de. Du sal û nîv li ser komkujiyê re derbas bûn û hîn ji gelek îdayên cuda tên ziman. Daiş çawa hat Şengalê û Şengal dagir kir? Rastî DAIŞ'ê hovane hat Şingal dagîr kir ser du tişta em karin bîjin û karin xaleke sêyê jî pê vekin. Yek çima em Êzîdî bûn û çima em Kurd bûn. Ya dîtirê çawa xelkê Şingal daîma bi qehremanî, mirovatî û aştî û însaniyetê kir demêl Şîa qewimî, demêl Sinna qewimî, demêl Ermeniya qewimî. Şingalê daîma çayê Şingalê hêlîna xelkekî hejarî feqîr bû. Qehremanî û dîfaa dike. Wekû ka du sal û nîv sere çûyîn, rolê hatiye berçavkirin heta vê gavê, Şingal hate rizgarkirin ser destê hêzê pêşmergê Kurd û Kurdistanê û cengawerê çayê Şingalê. Li vê derê jî wekû barê avadankirinê û xizmetguzariyê heta vê gavê de tiştî Şingal re yê hatiye kirin, rizgarkirina Şingal, berxwedana Şingal bû. Mamosta, em dizanin ku Tirkmen û Erebên dorûberê Şengalê yekem êrîşên biribûn ser xelkê Êzdî. Û zêdetir gundiyên Ereb û Tirkmen bûne alîkarê DAIŞ'ê. Gelo piştî vê xayîntiyê xelkê Êzîdê wê dîsa vegerin û li gel van cînaran bijîn? Ew tîvlank û xayînêd eşîretêd Ereba çi mitêwtî û xatûnî û çi şerabî û çi cixayfa û çi sinnêd ê Tirkûmanê Tulaferî û çi cihêşa ewan xiyaneteke mezin kir. Wî nêbû Şingaliya dîfa'a wan kir ke bûne rêber û pêşrewê DAIŞ'ê çepel ke hatin desavîtine şeref û namûsê û dayik û xwişkên me êxsîr kirin û tu car û tu cara ji bîr ne. Di operasyona Şengalê de çend gund hatin rizgarkirin lê belê xelk naxwazin vegerin û baweriya wan bi herêmê nema. Ji bo ku baweriya xelkê Şengalê çêbibe dibe ku kesên alîkariya DAIŞ'ê kirin, Kesên destdirêjî jinan kirine, kesên însan kuştine divê hemû bên eşkerekirin û hemû derkevin ber dadgehê û bên tawanbarkirin. Bi nêrîna min wextê ev tişt hatin kirin wê dîsa bawerî çêbibe lê eger ev tişt neyê kirin heta dawiyê jî bawerî çênabe û ev venagerin mal û halê xwe. Şingaliya venagirine ser mal û halê xwe. Yek, Şingalî dawa dikin qanûn bi kar bê li Şingalê de û heqê ê qanûnê rêka xwe çi bi rêka dadgê û çi bi rêka a tawîzeka madîye manewî bête kirin. Ya dîtirê jî ev hêz ne şer'iyetê ke hatiye Şingal çi ya pkk û çi pkk mixabin ewa me malûmat me her yekî jî kêzekî wan heye û me malûmat û dokûmênt ser hemî kesê ke xerabî kirî wekû ke me dawe kirî berî nuha min dawe kirî çi li Lahayê û çi li berlemanê Iraqê û çi li hikûmeta Kurdistanê nuha bi rêka rêka radyoawe jî dawe li hikûmeta Kurdistanê dikin û li berlemanê Kurdistanê Dadgeyek bête çêkirin li Herêma Kurdistanê. Li xelkê me niha jiyana xwe li Herêma Kurdistanê. Sûpas bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê ke awarên me hemû li Herêma Kurdistanê ne. Ke dadgeyek wekû dadgeya çawa hikûmeta zemenê Sedamê gor be gor ew DAIŞê destê wan bi xwîna Şingalê û Êzîdiya û her însanekî Iraqî Ê feqîrî hejar ew niha bêne rêka dadgeh û dadgehek bête çêkirin Kurdistanê û baweriya me bi dadgeha Kurdistanê û xelkê me Kurdistanê û gelek ji wan DAIŞan jî niha hatîne kempê ji derveyê Kurdistanê melûmat me ser heyne. Kek Mehmet gelek xelkên Êzdî niha li kampên pênaberan de dijîn û gelek ji wan çûne Ewropayê. Ê piştî rizgarbûna Şengalê ev xelkê me yê Êzdî wê vegerin Şengalê bi nêrîna te û pêşniyarên te Çi ne, Kurd çawa dikarin van birînên xelkê me yê Êzdî bipêçin û rê li ber jenosîda wan bigirin? Zûtirîn dem divê çi bê kirin kek Mehme? Şingal bûye simbila cîhaniyê mirovayetiyê û simbila netewiyê û Şingal ji layê cografî û netewî û destûrî ve beşekî ji Herêma Kurdistanê ye. Me divê qanûn bi kar bêt, me divê yasa bi kar bêt û ev pêleyskê siyasî îro şîna me li diyara, hestiyê miriyên me heta no şehîdên me li ser erdê, dayik û xwişkên me li destê DAIŞ deyne, xelkê me jiyana xwe ev milmila siyasî çi YPK û YPJ pêleyska me neke û keçên me jî nexapînin, zarokên me jî nexapînin, nebine rêgir li ber cînosayd, nebine rêgir li ber avedankirina Şingal. Şingaliya ke dît qanûn bi kar hat û mafê wan wextî lêj nehat û xizmetguzarî Şingalî wê vegerine Şingal. Şingaliya û soz daye teka Şingalê nedin. Em dizanin Şengal alî hêzên Kurdî hatiye rizgarkirin. Lê belê her hêzek dibêje me Şengal rizgar kiriye. Her hêz xwe serkeftî dibîne. Gelo çima Şengal bû cihê rikberiya partiyên siyasî yên Kurdistanê? Di vê mijarê de nêrîna te çi ye? Nêrîna min erd û milet birî zanê kê rizgar kiriye. Şingal Rêkar Şingal û serê hatiye serê çayê Şingalê û bersîfa dijmin dayî cenabê Serok Barzaniya roja 18 12 2014 heke pêşmergê Kurd û Kurdistanê hat rêka Şingal we şervanek şê Şingal bû em li çayê Şingalê de asê bûn û DAIŞê çepil dora çayê Şingalê dorpêç kiribû netêla Musaed yê lojistiyat û musaedet anîn cenabê Serok Barzaniya yê roja 13 11 2015 senterê Şingal operasiyonekê hate rizgar kirî Pêşmergeyê Kurdistanê serperiştiya cenabê Serok û cengawerê çayê Şingalê û şervanê çayê Şingalê yê nuha berevaniya Şingalê xeteke layaneke dîfaqî ji bin Şingal ve hatiye çêkirin 90 kîlometrî dirêjayî pehnaya 10 kîlometre hemû ala Kurdistanê rojane êrîşê DAIŞ'ê ser destê Pêşmergê Kurdistanê û fermandar çayê Şingalê ew ye ji baweriya Êzîdiya bi cenabê Serok Barzanî. Wekî min gotî yeke karê wê bi Şingalê berevaniya Şingal bike û avedankirina Şingal bête kirin û cînosayta hikûmeta Herêma Kurdistanê û ew jî piştevaniyê cenabê Serok Barzaniye û xelkê Şingal we'd daye Şingal wekû ka bînin parêzwer û cengawer û dîfa û mafê wan tête kirin baweriya xwe xelkê Şingalê piştî vê karî tê bi cenabê Serok Barzaniye haniye. Spas mamosta piştî ku DAIŞ'ê 2014 Êrîşî devera Şengalê kir. Partiya Karkerên Kurdistanê jî beşek ji gerîlayên xwe şandibû Şengalê. Wana wê derê cî kiribûn. Van dawiyan ji PKK'ê hat xwestin Şengalê derkevin. Ji aliyê hikûmetê û ji aliyê Serekatiya Herêma Kurdistanê jî. Der barê vê mijarê de tu çi dikarî bêjî birêz Mehme? Spas bo pkk û spas bo ypk ke roja li me qewimî hatin dîfaa Şingal kirin û qenciya wan û şehîd û qehremanê di wan ew exlaqê mala Kurdî ye. Duhîniyê jî pêşmerge jî çûne bi Kobanê ve û çûne çûne bi Şêx Mehmûd Hafîz ve û çûne Qazî Mihemed ve. Ev exlaqê mala Kurdî ye. Her însanekî lî biqewimê pê dîfaa wan bike û piştî ke hatî Şingalê karî dîfaa xwe bi rêzgirtin xelkê Şingalê deha Şingal PKK û YPK bi rêzgirtin Şingalê çol bikin da Şingal bête avedankirin û cînosaytî cîbeçê bike û xelkê Şingalê bête vegerandin nekine minet û nekine li ser me ewa biryareke dewlî PKK Şingal çol bike biryareke hikûmeta fedral e biryareke hikûmeta Herêma Kurdistan e biryara xelkê Şingal e îdara Şingal e. Roja 25 neh sala 2016 hemû êl û eşîret û piyaw û maqûl û cengawerê çayê Şingalê û merciyat û meclisa ruhanî li ber Şerfedîn kom kir û rêzgirtir gote PKK Şingal çol bikin. Niqaşên li ser rizgarbûna Şengalê berdewam dikin Kek Mehme. Artêşa Iraqê û milîsên Şîî dibêjin ku wan jî beşdarî operasyonê kiriye. Her wiha medyayê ya PKK jî radigihîne ku gerîlayên PKK bajar rizgar kirine û demek dirêj e tu li Şengalê û tu beşdarî operasyonê bûyî tu dikarî çavdêriyek xwe bi me re parve bikî. Hemû dinya zanê û heta cîhan jî teecub bû operasyona cenabê Serok Barzanî. Operasyona cenabê Serok Barzanî Şingal hate rizgarkirin. Hêzekî rêk û pêk fermanda Şingalê, fermanda Piştiwanî, fermanda Spîlik, fermanda hemû fermandê hêzê Kurdistanê bi çek û çekekî qurs hat Şingal. Ne hate rizgarkirin ededekî kêm me rêzgirtin e. Ededekî gerîla hat supas roja 38 hate Şingal belê wan nikarî Şingal rizgar kin, nikarî berxwedana Şingalê jî bikin. Heke ne hêzê pêşmerge û demeke û hêzê tewpeymanî supas bo balafirê tewpeymanî jî supas bo hikûmeta federalî û kîlme qewimî jî ke balafir jî hindek balafir kanî bo lojîstiyat bo me veguhase. Ew operasyona ew pişta Daeş Şingal hate şkênandin ser destê pêşmergê Kurd û Kurdistanê ser periştiya cenabê Serok Barzanî heke serçayê Şingalê îşraf meydanî dikir. Ema yekî dî bije ew reklam û propaganda û xelkê Şingalê Yekî qebûl nake, yekî Şingal nikarî rizgar bike û hêzê Kurdistanê û fermanda Şingal û xelkê Şingalê û cih piştevaniya cenabê Serok Barzanî. Kek Mehme ez dixwazim bêm dîsa ser propagandayên wekî Pêşmerge Şengal berda û reviya û medya PKK jî bi rojan di televîzyonê de behs kir ku Pêşmerge Şengal tenê hişt. Rastiya vê yekê çi bû gelo? Rastî ji te re bijim her hêzekî muarede şikestinê re. Şingal hekî pêşmerge wekî şikestî çekê we çekê wê qurs nebû. Erê baş e ne pêşmerge rizgar kir Şingal, erê ne pêşmerge riya çayê Şingalê. Wekû ka ez roja Şingal şikestî ez berlemantariyek bûm. Şorê berlemantarî ewe ya dîfaa miletê xwe bike. Belê em ez têr nebûm bes ez gazin û sewta xelkê xwe dengê xelkê. Min çek hilgis li Barayê, li Kersê, li ber Şerfedîn, li ber Şêx Şems min hemû dera şer kir û min şehîd dan û ez ket me çi ev imkaniyetê datî û me dît pêşmergeş PKK bitir bû li çayê Şingalê. Ew cengawerê çayê Şingalê hemû jî pêşmergeş jî bûn. Wekû ke çek û sû çek û lojistiyat hemû balafira ji me re çay ne çay heke ne ji cenabê Serok Barzanî be ne ji Kurdistanê be me nikarî em piştî kem ketîne çay jî muqawimê bikin. Bi rastî ava bû lazim e mirovî wijdan bê ava ye heqîqeta a wet'ê Şingalê. Roja 38 rast e pêşmerge imkaniyet nebû çekekî qurs bû yekî nikarî xwe li ber Daişê bikije Daişê dewletê şikênandin belê piştî hingê pêşmerge rê rizgar kir pêşmerge çayê Şingalê riya çayê Şingalê vekir pêşmerge hatê hat Şingal rizgar kir pêşmerge hat rêka rizgar kir û cenabê Serok hat ema ewe ewe ke bijîn baş e çayê Şingalê 10-20 mirova hête girtin xelkê Şingalê qerara xwe da got em ê dîfaa Şingal kin û hawara pêşmerga pê bihat heke hindek gerîla jî pê bihatin supasiya wan kir em nabêjin ewan dîfaa nekiriye dîfaa kirin bes ne ew imkaniyet hebûn hîfadê ser çayê Şingalê bikin heke ne şek cengawerê çayê Şingalê ba û dehm û imkaniyetê te hêzê pêşmerga ji me re şande serê çayê Şingalê. Dîsa vegerim ser mijara hebûna PKK li deverê. Cenabê te di medya Kurdî de çend caran gotiye ku tê PKK dest bi karûbarên navxwe yên Şengalê û rêvebiriyê berdin û ji Şengalê vekişe. Lê belê em dibînin PKK ta hesabekê ji bo wan daxwaziya nake. Divê ev jî bê gotin Kek Mehme. Hêzên PKK piştî sê tebaxa sala 2014 hatin Şengalê. Hêzên PKK van rojan dorpêça çiyayê Şengalê ji aliyê Dewleta Îslamî şikênandin û korîdorek vekirin ji bo rizgarkirina hezaran Êzîdî û ev rewşa çêbûyî dubendî dike nava civaka Êzîdiyan. Li ser vê gelek gufteguft çêdibe. Tu dikarî wê rewşa çêbûyî şirove bikî radyoguhdarên me re? Ne em dibêjin xelkê Şingal daxwaziya piştî ke keçê ji xelkê Şingalê direvînên astengal ber jînosayta Şingal didin rêkxrawên navdewletî payloz û konsulxanên navdewletî dibîn heta hêzên ne destûrî ne şer'iyetê Şingal de em nayne nav axa Şingalê de avedankirina Şingal nakin. Ew daxwaza xelkê Şingalê wekû herêmdarê Şingalê ez zimanê xelkê Şingalê heqê Xwedê li me heye ez vê daxwazê li wan bikim rêzgirtin Şingalê çol. Erê boçî Minbic çol kirin boçî Şingalê çol nakin. Ne PKK Şingal rizgar kiriye ne PKK Şingal berxwedan kiriye. Em karin hin piçekî besît karîn berxwedana Şingal. Berê 10,000 pêşmergeyê Êzîdiyê îro wî berxwedana Şingalê dike. Îro cengawerê Çayê Şingalê nehêla DAIŞ bê kontrola Çayê Şingalê bike. Îro ev hezarata hikûmeta Herêma Kurdistanê pîç û xwişk û dayikên me ji destê DAIŞ'ê çi bi imkaniyat û çi bi elaqata rizgar dike. Pkk nikarî Şingal ava ke, pkk nikarî dayik û xwişkên me rizgar ke, pkk nikarî gundên me rêzgirtin, nikarî gundên me rizgar bike û avadankirinê çêbike. Ew lazim e imkaniyatê dewleta hebin, imkaniyatê muesesata hebin. Ew daxwaza xelkê me ji ber wê kê min dibêje. Duhînê pêşmerge jî ço Kobanê, heke Kobanê wê şikestba, Kobanê piştî rizgar bû, Kobanê bo Kobaniya bê. Eme jî dibî bila Şingal bo Şingaliya bê. Ne pkk bê gerîla û rêzgirtin me şehîdê wan e, birayê me ne, Kurd in, qehreman in. Ne bên îradeta xwe ser îradeta xelkê Şingal ferz kin. Şingalî qebûl nakin. Qabil û qebûl jî nabe. Kek Mehmet Seyset Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ya Şengalî ev ê şaşitiyên demê borî û vekişîna pêşmergeyên lêkolîn bike gelo. Çawa ez pê dizanim Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî wê demê ji bo hinek serbazên pêşmerge lêpirsîn da destpêkirin û encama van lêpirsînan hatiye standin gelo. Em daxwazê dikin û em bangewaziyê dikin ji hemî jî û hemî muesesatê Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê cenabê her însanekî yê berpirs bê. Ê gunekar bê. Destê wî lêxistina Şingal û ew feqîr û hejar û belengaz keftîne destê DAIŞ û gunekar bê bête li dadgê de û gunekar bike û îcraatê tundîn îcraat bi heqê wan mirovan bike. Hekê ez bim weke kî bê heke ji kî berpirs ji wan bê. Erê wela ez jî dibîjim hindekê ji wan gunekar bû berpirs bû jî û lazim e bi rêka dadgê bêne welamdan û bêne bêne hefskirin û bêne cizatkirin û sazdankirin. Ez dixwazim bêm ser operasyona Şengalê birêz Mehme. Piştî berxwedana we ya mezin û hevdana Barzanî operasyoneke serkeftî dijî DAIŞ'ê pêk hat. 13 Mijdarê 2015 salê de bi fermandariya Serokê Rêveberiya Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî operasyona Şengalê dest pê kir û 20,000 zêdetir pêşmerge tev li operasyonê bûn û di nava sê rojan de bajar û gundewarên Şengalê hatin rizgarkirin. Dîsa çend gund dorberî Şengalê destê terorîstan daye birêz Mehme. Xwişka berêz godarê xweştevî re û ez dibîjim ne sê roja 48 saeta re ewa bû em dibîjin heke ne imkaniyatê di Herêma Kurdistan û Pêşmerge û qehremaniya cenabê Serok Barzanî û piştevaniya hêzê tewpeymanî û cengawerê çayê Şingalê ve 38 saeta Şingal hate rizgarkirin. Hezarê kîlometrê çargoşe hate rizgarkirin. Heta vêga jî pênc komelge mayne yek ji wan jî Tîba Şêx Xidirê ye. Kirzêra, Kirzerka, Tilbelata, Tilqeseba heft gund jî mayne ew jî gundê Qapûsê û gundê Rembûsê û Qapûsê û Koço û Hatimiyê û Rezo û eva gundê wî dimayîn heta niha jî wekî ke heft gund mayne jî demekî nêzîk jî de plan hatiye wê wan gunda jî bêne rizgarkirin jî pênc komelgehên mezin dimayne û heft gund mayne û senterê du nahiye maye ew jî nisbeta 20% ji axa Şingalê ne. Plan hatiye dayîn, nêzîktirîn wextê wan jî lê ne rizgarkirin ser destê Pêşmergê Kurd û Kurdistanê. Fermanda Çayê Şingalê ew jî operasyoneke ser destê cenabê Serok Barzanî. Mamosta vê demê çend pêşmergeyên Şengalê hene? 8500 pêşmerge hemî xelkê Şingalê ne û hemî Êzîdî ne û serpereştê wan jî fermandê fermandê jî xelkê Şingalê Qasim, Birêz Qasim Şeşo ye. Yanî 80% bajêr vêran bûye birêz Mehme. Kek Barzanî eşkere kir ku ev bajarê vêranbûyî ji bo muzeyê bê hiştin û ew jî bo xelkê Êzîdî bajareke nû bê avakirin. Tê zanîn ku projeya avakirina Şengaleke nû hatiye amadekirin. Ev bajarê ku nû bê avakirin dê li kovê bê avakirin birêz Mehme û dest bi avakirina bajarê kirine yan na û xelkê Şengalê kengê bikarin vegerin? Wala wekû ke me Wekû ke mîdara heremdarê Şingal meşgul bejewendiya aborî li bejewendiya emnî a çarenivîsa miro a me de li tenduristiya me de bajarekî nû bête awakirin. Çekê kîmyewî hate îstixdamkirin li Şingal, tonel û nefeq û Şingal wêran bû 85% li Şingal hatiye wêrankirin jî wekû ke bajar li rojavayê Şingalê an rojhilatê Şingalê Şingalek li kêleka Şingal bête çêkirin jî Şingaleke modern, Şingaleke hemû imkaniyata û ew jî xelkê Şingalê biryara xwe da wekû em supasiya cenabê Serok wekû ke mister planek jî wekû hatiye danîn wekû ke me seredana Amerîka û dewleta jî kir wan jî we'd da me hema dest pê kiriye dest hîç dest pê nekiriye. 8066 aîlet xêzan vegeriyane çi nahiya Sinûnê û komelgeha û çi senterê Şingalê û çi ser çayê Şingalê. Em karin bîjin deh sedî xelkê Şingalê tinê ziviriya ta vê gavê. Kek Mehme pêşmergeyên xwebexş gelek mayîn û teqemanî ji nava bajêr derxistin û teqandin û mayîn ku hatine bicîkirin ew ê Şengalê kengê ji wan teqemaniyan bê paqijkirin hemû teqemanî derxistin û niha ji Şengalê rewş çawa ye û giringiya Şengalê di warê leşkerî de çi ye Kek Mehme? Bi rastî pêşmerge dewrekî baş hebû bo rakirina wan teqemeniya û bi seda tenê teqemeniya rakirin çi çi ebwat û çi trimpêlêt bombekirî û çi xaniyêt bombekirî fîl û fotêt tonelêt ke DAIŞ bomba ebwa tê de çandîn. Heta vê gavê jî teqemeniya radike jî û berdewam radike jî û heta niha telefonêt xwe jî dane me MIG Heke munazemeke Amerîkî, rêxraweke Amerîkî pisporî rakirina teqemeniya ke ew wê her însanekî ke tiştekî bibînê, şaşiyekê bibînê, cismekî îşaş bibînê pêwendiyê pê bike wê rakin. Spas bo Pêşmergê Kurd û Kurdistanê, Fermanda Şingalê ta hedekî baş e, polîsê Şingalê 1200, hezar heta 1600 polîs ê Şingalê hema ew jî ser hikûmeta federalî re xelkê Şingalê ne, Êzidî ne exleba wan jî hedekî baş e. Li gor ku em dizanin hejmareke zêde ya keçên Êzidî jî bûne pêşmerge. Hejmara van çend e? Ew quwetek bû li gel keke Heyder Şeşo jî heke navê Êzîdxan bû jî bi supasiya wan kir jî dewrê wan jî hebû li berxwedana Şingalê û berevankirina Şingalê û rizgarkirina Şingalê. Ewan jî wekû ku hatine nêv hêzê pêşmerge bi rêkeke yasayî bi rêkeke destûrî bi gelek û gelek sê supasiya wan guftûgo heke jî heke ew jî kêşa wan jî hate çareserkirin ew jî wê bibete quweteke bo piştevanê Şingalê û berevanê Şingalê û rizgarkirina Şingalê hemahengî û pêwendî û tensîqê te çêkirin jî û wê bête bitir hêz hêza Şingalê bi hêztir bê ji be ew dijminê bi zeîftir û bi vê hêzê re ête kirin. Mamosta, gelek keçên Şengalê ketibûn destê DAIŞ'ê, hinek keç ji wan hatin rizgarkirin û li gor ku em dizanin gelek ji wan rewşa wan ya tenduristiyê, psîkolojî ne baş e. Ji bo qenckirina wan çi hatiye kirin ji bo dermankirina wan keçên me ji destê DAIŞ'ê rizgar bûne? Rastî hejmara me ke amara heta niha 100% ne dirust e. Wekî gorî malûmat û xwedanê wan xwişk û dayikê me ke li destê DAIŞ rizgar bûn 5776 kîç û xwişk û bav û bira kefte destê DAIŞ. Ji wan jî hatine rizgarkirin 2700. Spas bo hikûmeta Alman 1200 hate halê wanî nefsî niha li devera li Almanya li mintiqa Stuttgart li Biden Biden hatine tehîla wan û temîna heyat û mualeca wan a nefsî tête kirin. Îro jî min dawe li rêxrawê navdewletî kir ke mualeca van 7600 li bin xîveta de niha jiyaneke xerab e dawê rêka bangwaziya me cenabê te jî û ke tu dengê wan jî bikî ke her dewletek her munazemaya karibê mualeca van bike em supasê dikin. Me dawe kir li hikûmeta Herêma Kurdistan ke mualeca van û bêt hatine rizgarkirin hemû jî cuhdê serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê berêz kak Nêçîrvan Barzanî ke ofîsek hate çêkirin ew jî hindek însanê Êzîdî hatine destnîşan kirin ke mualeca wan tête kirin jî û kem bawerê dikin me dawe li hikûmeta federal kir ke Mûsil hate rizgarkirin û Rimadî û Tikrît û Şergat Belê heta niha me nedît, heta niha jî me nedît hikûmeta federal karî 10 keç û xwişk û dayikên me rizgar bikin. Heta niha bi tir 3700 keç û xwişk û dayikên me li destê çepelê DAIŞ de me bi reqa gelek xêzanê xelkê Şingalê li êxsiyên li destê DAIŞ de em dawê dikin. Tiştê me herî fer ev dayik û xwişkên me bêne rizgarkirin. Ew ye şerefa me, ew ye qehremaniya Şingalê ye. Ew dayik û xwişk em destê wan maç dikin û em çi bikin bo wan re ne berberî hêstirekê ji çavê wan e. Û em dawê bi însaniyetê, mirovatiyê, bi zîgîtayê, bi şingalîtiyê, bi kurdiyê li cenabê te jî dikin, tu jî dengê wan bigihîniye cîhanê, bêne rêber bo rizgarkirin û harîkariyê û mualeca wan a nefsî bête kirin. Kek Mehme hatibû ragiyandin ku hejmarek gorên komî hatine dîtin û hinek ji van mane hîn nehatine vekirin. Çima gelo? Eger ev gor zû neyên vekirin dê ziyanê bibînin. Ev yek jî faktoreke giring e di pirsa naskirina jenosîda Êzdiyan de çawa şedetîk e. Nêrîna te çima ev gor nayên vekirin? Ev gor nayêne vekirin çima em Êzîdî ne û çima em Kurd in? Rêzgirtine tê kirin. Heta duhînê jî duhînê saet duyî du nêvro li kêleka bajarê Şingalê li aliyê rojhelat me goreke dîtirê me bi kom me dît hejmara wan bo sîh gorî bi kom me hemû dokument heyne me hemû GPS heye me GPS bire me New York û Washington me bire Yunanê me badayê baylozxanê. Hemî dewleta qunsulxanê hemû dewleta gor ve nekirîne çimanê ewa jî tecawuz e. Ewa şermezariyeke bo wezîrê şehîd û enfalê Kurdistanê. Ewa şermezariye bo hikûmeta îttîhadiyê. Ewa şermezariye bo UN. Ewa şermezariye bo însaniyetê. Heke van gorê bi kom nayên û nayên tomar nakin bête dîkumentek bo cînosa. Ev sê sal temam bûn. Hestîk li ber rojê ne, li ber baranê ne, hestî rizîn, me kire hawar, me kire gazî, bêdesthilatî, yekî guhê xwe me neda. Ji ber çi guhê xwe nane me? Ji ber çima em êzîdî ne û bo çi em kurd in û da nebî dîkument bo cînosayta a Şingalê da nebête bargiranî ser DAIŞ'ê çepel. Da DAIŞ'ê çepel gelek awa ez bawer dikim hindek Hindek berpirsê daiş dehmekê tiştekî bi rêkekê dehmekê din daha dîkument nebne dîkument bo cînosaydê. Kek Mehmet bi gor agahiyan hêza parastina Êzdîxanê ku bi xortên Êzdî pêk hatibû û ku di destpêka êrîşa DAIŞ'ê de bi fermandeya Heyder Şeşo hatibû avakirin, tevlî hêzên Pêşmerge bûye û bi Wezareta Pêşmerge ve tê girêdan. Ev agahî rast e gelo û ser vê mijarê gotinên te çi ne kek Mehmet? Hêza Êzdîxanê supas Heke rêkeke destûrî, rêkeke qanûnî dît, ewan jî şer kir, ewan jî tab dît, ewan jî şehîd dîtin dan, ewan jî birîndar dan, ewan jî qehreman bûn. Demê li me qewimî xwe kirine cangewer û canfidayî. Ev rêka mueseseta Wizareta Pêşmerge rast e. Guftûgo hatiye kirin, bêne ser Wizareta Pêşmerge wê rewşa Şingal bi qurstir û baştirîn geş bikin û berevaniya Şingal bikin û em li bînin ava jî pêngava yekêka Şingal geş bibe û qewet bibe û hêztir bibe. Êzîdxanê vegeriye ser Wizareta Pêşmerge û çek û lojistiyat û meaşê di wan bêne temînkirin bo aîletên wan û hinek jî şehîd bûne, mafê wan şehîda wan qehremana û birîndara jî cîbecî bête kirin. Hêzên PKK yên Şengalê eşkere kirin ku piştî rizgarbûna Şengalê ew ê ji herêmê derkevin û dema derketina wan Şengalê diyar e gelo Şengal çima bû cihê rikberiya wan siyasî û leşkerî? Û 18 şahîbî bi navê YBŞ, YPŞ niha ji Şengalê ne, her wiha eşkere dikin ku ev jî ev hevpeymanên Bexdayê ne û kengî Bexda ji wan re bêje ev ê Şengalê derkevin. Cenabê te li ser vê helwesta wan çi difikire? Mixabin û sed mixabin ew nû piştî malwêraniyê me hemû 74 fermanên me hatîne Bexda sebeba. Mixabin heke Bexda û Malikê faşil ne sebeba cînosayta 74ê li serê meneta nû tewcîhat û telîmata ji Bexdayê bêne wergirtin ewe cihê daxê ye. Axiftina ye beşê durust e. Bexda fêlê û fûtê û bêtifaqiyê û fitnê da pêkvejiyanê Şingal çê nebê, da Şingal avedankirin nebê, da Şingal nebiya parêzge û venegerê. Şingal wekû devereke stratîjî ye. Ew mihawilê Bexda dikete bikeve Şingal bikeve şerekî milmilanî î taîfî î herêmî xelkê Şingal dawa vî tiştî nake. Cîhanê gotiye, Yonamî gotiye hiqûqê eqeliyeke dînî heye lazim e ev devera aştî û aramî û yasetî yasetî de bi kar bête. Ne şerî û tundî û fitnetî de çê bê. Ew pîlana Malikiya, ew pîlana Îran e, ew pîlana tundî û tîjiyê ye. Ama xelkê Şingal sedî lazime rêzgirtin 90% dawê bikin PKK û YPK bi rêzgirtin Şingal çol bike da pêkvejiyan û avadankirin û rizgarkirina Şingal cîbecî bête kirin û cînosayta bi kotayî bê û xelkê Şingal mafê xwe wergirê û Şingal bête parêzgeh û îdara xwe ji malmîratiya Mûsila şovîniya diktatoriya ke duhînê zemanê Seddamê gorbegor ke şovîniya Erebî gundê Şingaliya û Îranê kir û texîr demografî û 300 gundî me xerat kir û ke zemanê ê qaîde Umbar û erzaq û çek û serbirrîn dikirin û ke zemanê ê DAIŞê heke tecawuzî ser şerefê û malwêraniyê kirin hemû planê ji Mûsil û şovîniya Mûsil dest pê kir û plan û piştevanî Bexda bû hikûmeta Bexda bû ji ber wê kêşê min dibêjin Medved Şingalî Şingaliyê wekû Şingalî ava bête kirin û Şingal bête parêzgin û Şingal biryara xwe bide û dakarin berxwedana xwe bikin. Niha fermî Şengal ser Mûsilê wan e û piştî encamdana referendûmê em hêvî dikin ku Şengal wê vegere bo ser Herêma Kurdistanê ango mada 140. Ev wê piştevaniyeke baş be bo êzdiyên Şengalê herwiha riya dubarebûna van kerasetan yên bi ser xelkê deverê de hatine bê girtin. Bi xwe êzdiyên Şengalê jî êdî ne wek berê ne. Û di vê derbarê de ra û nêrînên cenabê te çi ne? Şingaliya îradetek heye, ew îradeya çayê Şingalê bermaye 74 maye. Şingalî îradeta Serok Barzanî ne. Şingal ji layê cografî ye, tarîxî ye, destûrî ye, qanûnî ye, beşekî şer netewî ye, beşekî ji Herêma Kurdistan. Ne îro berî nuha jî. Di dîroka xwe de Şingaliya hêz û xebat û berxwedana xwe ji refê çayê Kurdistanê neqetandiye. Ji ber wê ke jî wekî ji parlamenter li Bexda sedê cara me dawa kir û ke rêkê destûrî me got referandom bête kirin. Ji ber wê ke jî Malikî tirsa ev deverê 140 heke referandom hate kirin ji xelkê Şingal û deverê dîtirê Kerkûkê û Xaniqînê û Mendilî wê hezar cara bîjin bi xêr hatê û belê em ê vegirine ser Herêma Kurdistanê lê ne ziman û miletê me. Boçî pêşmergê Kurdistanê tê dîfaê ke lê ne miletê wan e û axa wan e. Ev e maf û hiqûq. Kek Mehme dev devî du sal nîv in cenabê te di nav vê şerî de ye. Te tevî pêşmergeyên Êzdî wê demê bi qehremaniyeke mezin nîşan da û li dijî DAIŞ'ê berxwe da. Tiştê ku di vî şerî de te ji bîr nekiriye çi ye gelo? Rastî şervana şervanê çayê Şingalê cengawerê çayê Şingalê wê Êzîdiya ez bi qehremanî ez li qelemê dim û û her derekê zê bêjim jî îmkaniyekî çekekî zeîf, bi xwarineke zeîf, cilûbergekî ney li wî mistewayî, bi hezarata Mûsil hemî kete bin destê DAIŞ de, belê çayê Şingalê bi tirş 1200 kîlometrî mintiqeke stratîjiya, mintiqeke ke DAIŞ hezara seda êrîş de nikarîn nikarîn yek gelî û banî ji destê wan qehremana derêxin. Ji wê derê jî re em ê bêjin qehreman in û em dawê dikin ji cenabê Serok Barzanî her çekekî qurs, her peşk û rêhanenekî baştir bo fermanda Şingalê bê û bo rewî dike jî wê bike jî da Şinganî kanil li dawê li cînosaytê ke bêje her 20 sala cînosaytekî serê me tê heke xelkê Şinganî wekî nûhê amade ba û çekê me heba û me fermanda Şingal heba û ma xwe amade kirba Şikir nayekê xwe amade kirba. DAIŞ û ne MAIŞ nikarê ne Erebê çep ne Erebê şovînî ne diktor ne dewleta Osmaniya gor be gor tev heza tev seda êrîş anîne ser çayê Şingalê cînosayt nikarî Şingal kontrol bike. Şingal şerefa Kurdistanê ye. Şingal cihê Sîdxanê ye. Şingal simbila Diyanetê Êzîd e. Şingal hêlîna mêranî ye. Ne Osmaniya ne dewleta İmparatoriya Osmaniya gor be gor nikarî Şingal kontrol bike û ne Erebê şovînî û cînosayta wan nikarî Şingal bête kontrol kir û Şingal û hêlîna mêraniyê ye û her Şingalê bîne û em berxwedanê 74 me fermana ye û diyanetekî pîroz û hêlîna diyaneta Êzîdiya û hêlîna a netewiya Kurdî û mirovatiyê ye. Kek Mehmet çavê Kurdên her çar perçeyan û yên diasporayê li serxwebûnê ye. Ev roj jî nêzîk bûye û hûn ê kengê mizginiya serxwebûna Kurdistanê bidine gelê Kurd. İnşallah dewleta Kurdî wê çêbe heqê miletê Kurd awa jî hewa jî hemû emniyeta me ye û zarokên me çaverê ne û Kurda miletê Kurd derîbeta xwe qewmiyet û însaniyeta xwe da. Ewa cenabê Serok Barzanî û qehremaniya wî wê ser destê cenabê Serok Barzanî inşallah dewleta Kurdî û ala Kurd û Kurdistanê li Yonamî wê li nêv alê dewleta de wê te bilindkirin jî ew planê cenabê Seroka karwanekî şehîda me da, karwanekî birîndara me da, besa şajariyê û feqîriyê miletê Kurd miletekî dewlemendî xwedan xîret û wijdaney axeke zêrîne miletekî xurt e miletekî rizgarê qehremana inşallah û roj nîzîk bûye cenabê Serok Barzanî wê mizgînê bide we û Şingal jî ke beşê herî zêrîntirî ji dewleta Kurdî wargehê Şingalê tu zanî boçî lê ne û diyaneta a Êzîdîtî diyaneta kevnartirî diyaneta miletê Kurd e jî warekî pîroz ew jî û hemî cara jî Şingal zerîbeta dînê xwe daye û Êzîdiya zerîbeta dînê xwe qewmiyet û ziman me parast kelepûr û ziman û dîn û ol. Gelek ji te razî me kek Mehmet ji bo agahî balkêş û fers û mala te wa ji bo ku cenabê te derfet dabe ji bo hevpeyvînê bila Xwedê saeta we re be mertala şems ser milê ve be û hemû şervanên me be bila dua Tawusî Melek li ve hemiya be saxî silametiyê û serkeftinê mezin şervanên me yê qehreman re dixwazim û pêviya zûtirîn dem avakirina Şengaleke rengîn û azad û vegerandina nişteciyên Êzdî li cî û warên xwe. Spas bo cenabê te û pêwendiyê we jî inşallah qeweta Xwedê û Tawusî Melek her Kurdistan û Şingal û her çar parçeyê Kurdistanê û miletê Kurdê serkeftî bê û bes e bo. Her yekî Kurd, Ereb û Furs û Tirk û zilmê li vî miletî bikir. Vî miletî çu cara tecawuz li ser miletekî nekiriye li xaka xwe de bên jiyana xwe bikin û her Kurdê bi ser kevin. Dem hat bo danîna dewleta Kurdî, dem hat bo demokratiyê, dem hat bo serxwebûnê, dem hat bo xelkê Kurdistanê û miletê Kurd mafê xwe bistîne û taybet miletê Êzîdî ke miletê Êzîdî zerîbeta xwe mezintirîn zerîbet da bermayê 74 ferman e çi ji ber dînê xwe û çi ji ber ola xwe û çi ji ber qewmiyet û kelepûrê xwe jî û gelek û gelek û em amade ne û em musteid in jî em bêne şehîdbûn li ber xaka xwe de û li ber dînê xwe de û li ber netewiya xwe de û hêztirîn şexseke qehremaniyê dîfaa Şingalê û xelkê Şingalê û xelkê Kurdistanê û bûna dewleta Kurdî û û pêkvejiyana Kurdistanê û û dewleteke muesesatî û demokratî li Kurdistanê bûye wekû ke bûye malka xêriya û malka avadankirinê li navrastê li vê devera navrastê ke mihtacî yekî şexsiyeteke weke cenabê Serok Barzanî bawerî pî me heye. Spas mamosta. Spas. Guhdarên ezîz, mêvanê bernamaya Civak û Siyaset yê Radyoyê rê teze, Qeymeqamê Şengalê Birêz Behma Xelîl ji bajarê Şengalê ser xeta telefonê bû. Amedekar û rêvebira bernamayê Bêlas Tûrkiye. Hûn jî guhdarên delal hetanî bernamayeke nû û mêvanekî nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.